Ez navê Mihemed Emîn Hac Elî bavê Rêzan im. Ez ji Hilêliyê me. Mewalidê me 1960 ê. Yanî emrê me bû 62 sal. Di sala 1985 de min dest bi vî karê xwe kir. Teb'an ne motor bû erebok bû. Ereboka dev şeva xidra bû. Min pê efraxse difirotin. Hingî giran bû û qeweta min nema digihayê dê min rabû ji xwe re kir motor. Min kir motor û ez ji 95 vir de ez ser vî motorê min. Ji 85 heya niha ka ez vî karî dikim. Ev karaya bavê min berî min dikir. Bavê min berî min dikir û min jê girt. Ez jê elimî û min jê girt. Û ana layê min jî wek min dike ew li taxna diyê. Ew li taxna el taxna. Ew li cîna el cîna. Li Qamişlo ez li xerbiyê me û kêm kêm me dirim siyahî. Ew siyahê me ji melheba 12 adarê vir de. Digêm heta 12 adarê jê vir wir de nema dirim. Şolê sênîkin, qedehin, teştên, beroşên, misînin, satilin ev tişt miştê wilo ê şolê metbexê, hundirê metbexê yî. Bi Xwedê zehmetiyên em dibînin berê mesela me me qit'a dikirîn, me xirat dikirîn bi perê Sûrî me dikirî hek me bi bi 25 wereqa bikiriya ew 25 wereqa diman heyanekî belkî bi sala zêde û kêm nedibû. Yanî li cem me diman. Ana em ê herin bikirin ew ê bê dolar. Ev aya bi hev qese dolar. Va giya teqrîben digiya wextî bigê çara. Ê ew perê min bi deyn danî wê çaxî ana ez wa firaxa bikirim ez ê perayî ser kim heya ez karibim xwe biewdînim. Berê şixul bêtir bû ji ana ka yanî milet bêtir dikarîbû bê cemê. Ana bihayî gelek hen û bar tune. Yanî berê çêtir bû. Sidqin ana ke em dikirin û em difiroşin heya ke ew pere tên ji min em deyn didim. Heya ke ew pere tên ji min re ez dirim di cîna cîna de ne di hemî cîya de. Êgî piçikî biexirînî ez dirim pera zêde didim heya ez wê qet hêtînim cem xwe. Bi Xwedê ez dawî dixwazim ge hema em ji va dolara xelas bin. Yanî serg sabit çêbibê. Hevalê me bikin serg sabit yanî tim bilind nebî. Wextêk bû pere Sûrî wê tim sabit bê. Ema dolar ro bi ro zêde dibe û kêm kêm dibe. Kêmbûn herî tune.